Dema we xweş be guhdarên hêja û delal, ez Seyran Ehmed di koşeya teknolojiyan de bore me. Di mijara xeleka xwe îro de ez çûm cem birêz Ekrem Derwîş pisporê çakkirina komputer û laptop li bajarê Qamişlo û ji me re li ser enzîmê teşxîlê di komputera de axivî û ji me re da xuyanîkirin bê çi cudabûn navbera wan de heye. Merheba, navê min Ekrem Derwîş. Îro ez ê behsa enzîmê Windows da tê. Axir enzîmê daketî û enzîmê kevin jî. Her nîzamek çi mutetelebatê daxistina wê ser çi kompûterî bê yan çi laptopî bê. Enzîmê ana em îstîmal dikin nizamê Windows XP, Service Pack One, Service Pack Two, Service Pack Three. Hîn ecîzê kevin wek Pentium Four ecîzê kevin em îstîmal dikin. Pentium Four yanî wextê RAM 512 bê, 256 bê, hard çûk bê. Windows XP hecm nasêne yanî du giga Hecm daxistina xwe dixwazê. Nîzamek kevn e. Piştî wê nîzamek nihtir daket, Windows Vista daket. Windows Vista salek tenê ma ne nacih derket nisxa. A bedîlê wê daket Windows 7. Windows 7 jî izdaratê gelek hene. Windows 7 ji bo ecîzê mutetelebatî teşxîl yanî divê hardê ku dakevê ser qismê sî ne kêmî 30 40 giga bê, RAM ne kêmî yekê bê, yufedel yek du do bê. Teban Windows 7 jî enwaî wa hene. Windows Ultimate heye, Start heye, Home heye, Home Edition heye. Gelek hene bes ya gelek îstîmal dikin menzîlî Windows 7 Ultimate. Taban nisxa erebî heye îngilîzî heye gelek ziman hene me rokerê dax. Ev nisxe gelekî nacih derket ji heft sala vir de gelek îstîmal dibê. Piştî wena Windows 8 daket Windows 8 nisxeke muedela ji 7 re bes meyzatê bêtir hene. Meyzatê wê siviktir e yanî muteteleba teşxîl ew RAM divê ne kêmî du duwa bê ser'et ne kêmî 3000 a bê hard qismê muxesas ji daxistina nîzam re ne kêmî 40 50 giga bê. Piştî wêna jî Windows 8.1 daket 8.1 yanî 8.1 jî hîn tedîlatin kêmayîn hebûn nisbê ji Windows 8 re nahiya beramcê hîmayê wek Casper danet ke ser ya îşkalatin çê dikirin ser Windows 8.1 daxistin ev îşkaliyatî security hemê tecawuz kirin nisxek nacih derket. Bes tevî wilo jî hê di mantiqa me de Windows 8 îstîmaleyê kêm e gelekî xelatîke ji me ye yanî çi kesê mustexdim bê ji Windows 8 tirsê ji ber qaîme ibda tenê tune yan şeklekî xerîb e nîzamê eyqonata ye ne nîzamê qame ibda ye dûrî dikevin. Ev jî bi qey şaşitî tê yanî. Piştî wêna Windows 8 Windows 10 daket Windows 10 yanî nisxa wê beta ye nisxê beta nisxak tecrîbî ye bes meyzat na ra'a tê de hene. Tevî vegerandin qaîma ibda starter ya Windows 7 û meyzatê 8 meyzatê 8 û 7 tevlî hev kirin tevî beramicên Windows bi xwe re dadikevin wek beramicên Skype û browsers muste'aridat esasî ê şerîka Microsoft Windows 10 re daxistin. Bes heta niha yanî li mantiqa me nisexê hazir beta ne yanî tecrîbî tên ne daîmî ne. Bes mureşeha Windows 10 şûna 7 bigire şûna 8 bigire bi şeklekî qewî.